Gelê Musulmana Xuda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Rebbê alemê bi çi hawî em bi vê camiya mibarek kom kirine, înşellah piştê wefatê me giya me li cenneta xwe komkirin bide, destê me û destê miriyê me li ser hewzê Kewserê li dor Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam bigeyne hevdi înşellah. Mijwara ayeteke Xuda Ezze ve Celle xwend, Li ser wê ayetê ez ê çend şîreta li vê nefsê xwe yê gunehkar bikim, paşê çend şîreta li nefsê we bikim. Ayetê min xwendî da, di gotinê Rebbê Alemê, yanî gotinê Quranê, yanî ayeta Rebbê Alemê, Xuda Ezze ve Celle wanî dibêje, Estaizu billah, İnne'd-dîne indellâhil îslam, Bêşek û bêşupe li ba Rebbê Alemê dînê heq, dînê heqîqetê, dînê ku dikê hesab jê werê pirskirin Îslam e. Yanî dînê Xwedê qebûl kirî Îslam e. Xêncey Îslamê Xweda Ezze ve Celle dikê dîna qebûl nekê. Yanî riya qiyametê li erdê mehşerê ew însanê piştê Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam hatinî ser rûyê dinê yanî pêxemberê Xwedê Xatemen Nebiyîn e, pêxemberê dawî ye, bi pêxemberê me qapiyê pêxemberlixî hêdî tê girtin li ser rûyê însana. Yanî pêxemberê dawî ye. Xweda Ezze ve Celle piştê wî pêxembera naşînê, piştê wî tu dîn nên, dînê dawiyê jî Îslam e, dûyê Hezretî Muhammed got çiqasa însan hatiye ser rûyê erdê ye, Riya qiyametê ku hesabê xwe dane Rebbê alemê, Xweda Ezze ve Celle li ser Îslamê dikê hesêb ji wan pirs bikê ye. Yanî wê royê xirîstiyanlix qebûl nabe, yahûdî qebûl nawe, dînekî din qebûl nawe. Ha berî Îslamê Xweda Ezze ve Celle Hezretî Mûsa eleyhî selam şandiye, ummeta Hezretî Mûsa hey pê îman kirine, Elbette wê royê dînê heq Yahûdî bû, paşê Hezretî Îsa aleyhî selam hatiye, Xweda Ezze ve Celle kîtab şandiye, Îsa kiriye pêxembere, mistek misilmana îman bi Îsa aleyhî selam kiriye, riya qiyametê ewana dikê li ser wê kîtabê li ser wî dînê hesabî xwe bidine Rebbê alemê ye. Ama ku Îslam hat, hukmê wa dînagiya rabû, Xweda Ezze ve Celle bes ji Îslamê dikê, însanê dûy Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî ve sellem hatinî ser rûyê dinê, hesêv dikê li ser Îslamê ji wan pirs bikê. Qatê Rebbê alemê dînê heq, dînê heqîqet Îslam e. Xweda Ezze ve Celle semede me însanê vî zemanî Îslam eciwan, Îslam layîqe me dî û elhamdulillah em ji Rebbê alemê re şukur bikin. Xweda Ezze ve Celle em kirine misilman, elhamdulillah em misilman in, ma nîmet ji vî nîmetî mestir hey? Wellehî tune, li ser rûyê dinyê 7 mîlyar însan hey, ama Qur'ana pîroz, Qur'ana kerîm dibêje ku ekserun nasî la ye'qilûn, gelekî însana, pirekî însana aqil nake, Ekserun nasî la yu'minûn, pirrekî însana baweriyê nakin, îmanê nakin. Sadakallahul ezîm, Xuda Ezze ve Celle rast gotiye. 7 milyar însan li ser rûyê dinê hene, du milyara dibêjin ku me îman bi Rebbê alemê û pêxemberê wî Hezretî Muhammed aleyhî selam kiriye. Elhamdulillah em jî rêwiyê wê riya heqîqetê ne, Xuda Ezze ve Celle heya nefesa me yê dawiyê me li ser wê riyê de meşandin bide. Gelê Musulmana madem Xuda Ezze ve Celle gotiye ku Inne dîne indellahil Îslam, dînê heq, dînê heqîqetê Îslam e, madem em jî Musulman in, elhamdulillah ku me îman, şivanê mezin, rehberê mezin, qutbe, qaid, çavlêker Hezretî Muhammed me kiriye, De werin em jî qîmetê vê îmanê zaniwin, de werin em jî layîqe vê îmanê win, madem Xuda Ezze ve Celle li me hate rehmê, li me hate keremê, îman kire vî qelbî me, di nav 7 milyar însan de em kirine misilman, elhamdulillah gundê ku em lê hatinî rûyê dinê pênc wexta azana Muhammedî tê xwendin, elhamdulillah bav û diyê me misilman bûn, elhamdulillah em çêlikê misilmana win, de werin em jî qîmetê Îslamê zaniwin. Ama ez li ser vê nefsê xwe bêjim, malesef em misilman tiştê di navê destî xwe de em qîmetê wan nizanin. Ku ji dest me derkevê a hîne em ê xwe bihisin, wê rojê jî ê îş ji îş derbas bi wê ye. Yanî ku carê qapiyê qebrê li rûyê me werê vekirin. Qapiyê dunyê dikê werê girtine, hêdî emel faydê nakê, hêdî hesab faydê dikê. Berî ku hesaba nefsê me werê kirin, werin em hesaba vê nefsê xwe li ser rûyê dinê bikin. Ê madem Îslam dînê heqîqetê ye, madem em misilman in, em qîmetê Îslamê zaniwin. Win dikê niha bêjin ku yaw seyda, yaw xocam, erê tu dibêjî ama elhamdulîllah em qîmetê Îslamê zanin, elhamdulîllah em pênc wext nimiyê xwe dikin, elhamdulîllah em rojiya Remezanê mehekê sax bi roje derbas dikin, Malê me hey em zikatê malê xwe didin, em sedeqa didin, em destî feqîra digirin. Ê Xwedê ji we razî bê ku hûn vê gotinê dikine se ez ê destê mezinê xwe eniyê ji ê xwe çûktir radimûsim. Înşellah pênc wext nimê, înşellah mehek rojiya Remezanê, înşellah zikat, sedeqe, heqê însana, înşellah yanî riya Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam di heyatê me de hey. Înşellah ez dibêjim e înşellah Xwedê înşellah min şaş neke. De werin hîro em heqîqetê şorê bikin. Hîro binêrin heyş mehe zêdetir in ez hatime vî gundî ye, heyş mehe bi serî zimên qolayî ye. Yanî zemanekî dirêj e. Heyşt mehe zêdetir in ez hatime vî gundî ye li vê camiyê yanî hîn natiye qutkirin e ez xutbê dixûnime Ama di gundê me de heyşt me hene ê natinî li vê camiyê pê min nimiya înê nekirinî hene. Pekî sedî çend in? Ez bêm sedî pênce win bên sedî heftê. Yanî em pir zêde jî êjmartinê zêde nekin ku bira paşê ganzic nêne kirin. Ama hal vayê yanî misilman nimiyê înê nakine. Ez pirsikim yaw filan kesî ji se min tu li camiyê nediye? Ê welle Seyda Wirûsey ma em dikê çi do werine camîye? Em ji Wirûsê ditirsine. Ê eferim sera ji Wirûsê bitirse. Wellehî qasî tu ji dewletê ditirsî tu ji Xwedê natirsî. Wellehî qasî tu ji lomê însana ditirsî tu ji lomê Rebbê alemê natirsî. Temam madem tu ew mêray, madem tu Wirûsê ditirsîye. Pekî tu li tazîya çi digerî? Li filan gundî tazîye hey, li Yalaxê li Bozowê tazîye çêdibe, li Eyntawê tazîye çêdibe 140 kîlometre. Tu li tazîyê çi digerîye? Ê ez nerme tazîyê dikê loma ji min bikin, ez nerme tazîyê dikê bê binêre nate tazîya me. Ê Xweda Ezze we Celle jî dikê nebêjê, Misilman heftê carekê riya înê û tu çira natî li huzûra min deh deqa nesekinî, deh deqe. Tu darî taziyê nîv saeta, saeta rû dinê, tu çayê vedixwî li wê derê wirûs tune, li vê derê li camiyê wirûs heye ne werge. Tu maskê xwe dikî beriyê xwe, ji tirsê cezayî dewletê sê milyara ra tu wî maskeyî didî ber devê xwe, erê maske rind e te ji wirûsê înşela diparêzînê, de ji tirsê Xwedê ra jî vî maskeyî bide ber devê xwe ku tu hatî camiyê. Dibêjin ya ku tu hatî camiyê maskê xwe hûne, nemazlixa xwe hûne, Tevdîrê xwe bisîne were camiyê, ma em kes ji te ra dibêjin ku ku tu hatî ketî îçî camiyê maskeyê xwe ji devî xwe derxe, nemazlixê meyne na, were binêre li vê derê arê me de du metro boşlixe heye, mesafe heye, maske kirine devê xwe, nemazlix heye, yanî misilman ti qîmetê nadî îslamê, bi serî zimên ti misilman î, bi serî zimên te îman bi Rebbê alemê kiriye, misilmanekî sê cara ser hevdin nerê nimî înê se Qelbî wikî hêdî tê girtin, qelbî xwe reş dibe, yanî Xweda Ezze we Celle morekê li qelbî wî dixêye. Misilman nê nimî înî ye û paşê dibêje ku ez misilmanekî şebaw im. Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam di hedîseke xwe de dibêje, kîtabê Îmam Muslîm de va hedîsa derbas dibe, Di wê her pênc wext nimê û her du wext nimî înê, di arê wan de çiqasî gunê çûk werne kirin, Pênc wext nimêw, nimî înê, ew ji gunê çûke hatî kirin ra kefaret e. Yanî tu hîro hatî înê, heftek ser ra derbas bû, îna di jî tu hatî. Di îçî vê heftê de, di nava vê heftê de ku çiqasa gunê te yê çûk hene se, nimî înê ji va gunê te yê çûk ra kefaret e, tê afkirin, Pêxemberê Xwedê vê mizgînê didêye. Ê misilman di wê ez î rind im. Dewin binêrin rind e ney rind e. Yanî azana Muhemmedî tê xwendine, yanî sela tê xwendine, xwe li mal dirêj kiriye, jinik jê ra dibêjê ku de rabe here camiyê derd bi te neketo. Ê dibêjê jinik wirûsey ez dikê çito herime camiyê. Şeytan banê dikê, diwê were were, binêrin navî wan jî, ma navê misilmanay Ebdullahê, Mehmûde, Ehmede, Mistefayê, yanî nav navê misilmanay, dîn dînê misilmanay, gund gundê misilmanay, pîrê xwe jî ye misilman e, şeytan li wê derê banê dikê, were dibêjê hevalê min were. Tu jî ketî bindin tu jî ketî taîfa min, tu jî ketî cemaata min, şeytan banê dike, eniyê wî radimûsê. Bira şeytan eniyê te ramûsê. Elhamdulillah, înşallah em e qîmetekê bidine dînê Îslamê. Bira mal û meriyê me eniyê me ra nemûsin. Bira neûzûbîllah şeytan dûre me kevê eniyê me ra nemûsê. Bira kes ji me ney razî wê, bes bira Rebbê alemê ji mey razî wê, ew bes e mey. Heger Xwedê ji te ne razî bê se, dixwazî bira dinya alem gî tev ji te razî bê. Dixwazî bira dewletê Ewropayê tev ji te razî bin, bira ödülê mezin bidine te, bira tu têkevî Guinness Rekorlar Kitabiyê, yanî tu çi diwî biwe ku Xweda Ezze we Celle ji te ne razî bê se, wellehî dawiyê te felaket e, arê cehennemê hêviya te ye. Heger Rebbê alemê jî ji te razî bû şûnva, Dixwazî şivanê gundê Gonîgê be, dixwazî bêkesek be, dixwazî bêmalek be, tu çi diwî biwe, heger Xwedê ji te razî ye se, wellehî tu ji serok wezîrekî mestirî li ber Rebbê alemê, wellehî dawiyê te cennet e înşellah. Xweda Ezze we Celle înşellah ji me giya razî bê, înşellah em jî ji Rebbê alemê razî win, înşellah win jî ji Xwedê razî bin. Belkî win dikê nabêjin ku Allah Allah, em dikê çito ji Xwedê razî win? Erê.